Îro agahiyek nû hat belavkirin Bîner Nejat derheqê rewşa Sûriyê de bi taybet û Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî bûyerên bi lez yên ku li Sûrî çêdibin raporek di malpera Monîtor a Amerîkî de hatiye belavkirin tê de behsa hevdîtinekê dike. Di wê hevdîtinê de li gor Monîtorê ragihandiye wê fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî, nûnerê Amerîka yê li Sûriyê Tom Barak û Bi amadebûna Serokê Fransa Emmanuel Macron li Parîsê civînekê li dar bixînin. Li gor ku Monitor dibêje wê di wê civînê de behsa entegrasyon ango hevgirtina Hêzên Sûriya Demokratîk li gel hikûmeta Sûriyê were gotûbêjkirin. Monîtor got ku tê plankirin Tom Barak û Mazlûm Ebdî bi amadebûna Emmanuel Macron li Parîsê bicivin. Li gor wê dê di wê civînê de pêşketinek di warê entegrasyona Qesedê û saziyên rêveberiya xweser di nava dewleta Sûriyê de pêk were. Monîtor dibêje ku civîna Barak û Ebdî ya li Urdunê pir ji ya Şamê baştir bû û vê gavê Qesedê di pozîsyoneke xurt de ye. Malpera Amerîkî dibêje ku fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî naxwaze gelî wî bê parastin bihêle û li gor raporê Qesedê daxwaza Şamê ya vekişîna ji Dêra Zorê red kiriye û qebûl nekiriye. Her wekî eşkere kir ku bûyerên li Siweydayê helwest û pozîsyona Serokê Hikûmeta Veguhêz a li Sûriyê Ehmed Şerah ji dema bûyerên li perava Sûriyê lawaztir kiriye.